Kêşana nargîleyê ya bûye diyarde di nava civakî de û ev diyarda metirsîdar nûke belav be navendên qutabxane jî. Di vê raportê de bizanin mamosta û qutabî derbarê vî babetî çi dibêjin. Hîn jî digel me de bîner bin. Xwedê gelek zêde bû, gelek û gelek jî ne bes kir. Nergîlê gelek jî talebêt ilm tîn kofî û vet ereva me dersê dê lê de no dêşin. Zira medresê ebed nakin eve. Axa lê vê nergîlê û kumkan e û kofî û qumar ev tişte ye. Ne ebed. Ne hez nergîlê nakim. Xwedê gelek li gelek medresot ket. Xwe kiçikêt ilm tîn diket çine kofî vedêdanan adî. Keçik û kurê nafêk da. Ne şerm e, ne eyb e, tiştê wisa nîne ebed. He keçik jî he, nava qutabxanê de dikêşin. Yê edê nevê ciyazî tînin. Rastî rêja nargîlê di nav qutabxane de gelek geleka zêde bû û ez bi xwe ne digel hindê me. Çi nav di qutabî di nav qutabxanê de bikêşin û wekî dijî rastî geleka xirab e. Ez bi xwe ne digel hindê me bo kêşana nargîlê û van veypa û van ew diya. Cigare jî rastî geleka xirab e. Ez xwe hez nakem qutabîn van kara bikin. Her qutabiyê vê bihête dîtin, dihête fesilkirin ji layê qutabxana me ve. Ez qutabxanê dê nizanim, bes qutabxana me geleka cigîr e bi van tişta û gel qutabiyan ne razî ye bi van tişta. Geleka xirab e çimkî kartekirinê li xwendina wa dikin û gelek tiştên dijî. Li van salê dumahîkê bi taybetî ev du salê dumahîkê ev diyar da bijîn nargîla elektronî geleka mişe bûyî di nav qutabiyan de. Bi rastî cihê dilgiraniyê ye bo me wekû mamosta em tiştê tu saf qutabiya bibînîn çunku ev hem xirab e bo cesedê wa û bo leşê wa û hem xirab e bo hindê ku qutabiyên biçîk jî çavil van qutabiyê piçek em bijîn yê herzekar bikin ew fedra ya biloxê ya sefa 79 de. Me lijnê teyniyet inzibatî teb'en ev lijne pêk tên ji mamostayê jinik me cigareyê divê dîtîn me devkê divê dîtîn şefre yanî bi rastî berê de wextê şeqawek heba wextê me digotî ku axftinê di kolankanî me digot şeqawa bi tenê ev tişte vê bûn keçik yanî tu şefreyê tîniye medresê çi tu cigara tîniye medresê çi Tu nargîla elektronî tîniye medresê heta li mal nekêşe boçî dîniye medresê çi yanî bi rastî qutabiyê dinoke yanî ez acizî ve vî tiştî dibêjim ez wekû mamosta em mî şola dikem bes naxînin em mî şola hikûmet vê dewrê xwe bibînî saziyê hikûmetê rêveberiya perwerdê gel rêveberiya polîsa gel lijnêt hevpişk çêken we biryarê tund derbarey van babeta da derbêxin we cêbecê bikin. Çunke ev şole bi mamosteyê bi tenê bi rê ve naçî.